السعير. Elhamdulillah em geştîn hêk il xelekeke nîda il bernameyê mala keyfxweş û mala xweşî têda. Daxwazê Rebbil Alemîn kem ku Rebbil Alemîn il me qebîl biket. Mala keyfxweş û mala xweşî têda ewe ye ke dayik û bav ke xêzan e wê malê awa biken ser exlaqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, ser rewişta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ke her dirabin her rojane eyalê xwe xir bikene. Werin da nîşan godem exlaqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Werin da sîreta Pêxemberê nîşan godem sallallahu aleyhi ve sellem. Wacib e her malekê kîtaba sîreta Pêxemberê tê de bî sallallahu aleyhi ve sellem. Wê sîreta Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem nîşa eyalê xwe biden, nîşa hemiya biden, hebû xwe dê fêl bin. Çimkî çend sîreta Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem mirov bixwînîtin, her mirov dê exlaqê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem lali xwe re jî dê peyda ketin. Îca gelek giring e exlaqê sehabat lali xwe peyda bikin, exlaqê Dayikêd me musulmana lala xwe peyda ken li mala xwe da mala xwe bo şêwazi keyfxweş bikeyn û bereketê pêxînê, rehetiyê pêxînê. Çimkî eke we tu nebîtin ewa fikra xerbiya tête mal da eyalê me dê fasid bin, eyalê me dê li dest meçin û keyfxweşî jî di mal da namînît. Debîtin em mala xwe keyfxê û bereketê û xweşî bîne tê de ib exlaqê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem, ib rewişta Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem, ib wo şêwazi em dê mala xwe awa keyn. Bi wo şêwaze ber û bûm dê hebîtin mala me da, bereket dê hebîtin. Îca bi wo şêwaze werin pê ku mala xwe ava bikeyn. Heta xelekeke dî jî dê gehînê.